Bînerên hêja ev nûçeya ku niha em bi we re parve bikin ew nûçe ye ku hem xelkê Rojavayê Kurdistanê hem yê Başûrê Kurdistanê û bi taybet ji bo gelê Kurd nûçeyeke ku asta qirêjiya polîtîkayên ku ji bo berjewendiyên takekesî tê bikaranîn e her di vê çarçoveyê de. Beriya niha her tim gerîlên Azadiya Kurdistanê di nava demên dawiyê de radigihandin ku dewleta Tirk a qirker bi hevkariya PDK'ê çeteyên DAIŞ'ê li pêşberî gerîla dide bicihkirin û herî dawiyê jî di yekê tîrmeha 2024 an de bû berdevkê YNK'ê jî bi awayeke eşkere li pêşiya çapemeniyê bilêv kir ku PDK çeteyên DAIŞ'ê li herêmên berwarê Bala bi cih kiriye lê hemû wextî vê yekê jî her tim îdayên ku ev agahî ne rast in bê bingeh in dihatin parvekirin lê herî dawiyê rojnamevan Huner Ehmed Li herêma Kiya Amediyê bi awayeke rasterast dîmenê van çeteyên ku dewleta Tirkiyê ji Efrîn ya Rojavayê Kurdistanê çawa dagir kirine, li serê kaniyê çawa dagir kirine û biriye niha li herêmên Amediyê bi cih kirine da ku li hemberî gerîlayên azadiya Kurdistanê bide şerkirin.